Eva çend rojin çekdarên PYD dest bi rakirina al û wêne û logoyên xwe ji hindek bajarên Kurdistana Sûriyê dikin û behsa egera vegera rejîma Sûriyê ji bo bajarên Kurdî tê kirin li gorî rojnameyeke nêzîkê rejîmê belav kiriye. Piştî goreveberiya PYD dest bi rakirina alên xwe her wiha wêneyên şehîdên xwe û wêneyên Abdullah Öcalan ji cadeyên bajarê Qamişlo û Hesekê kir, behsa wê yeke tê kirin ku hindek navendên Dêrikê jî wê werin radestkirin ji bo rejîmê. Li gorî zanyariyên ARKê got çekdarên PYD li Dêrikê bargeha xwe ya leşkeriya neçar ya got bi kirê dabû, rêxistina pizîşkên bêsînor vala kir bi mebesta radestkirina wê ji bo rejîma Sûriyê. Ji aliyê xwe ve serkirdeyê tevdemê Aldar Xelîl ragihandibû ku biryara rakirina al û wêneyên şehîdên wan dikeve warê pêşketin û rêxistinê de ku bi gotina wî ew al û wêne cihên wan yên taybet divê hebin. Lê rojnameya Alwatan ku nêzîkî rejîma Sûriyeyê ev tişt red kir û diyar kir ku rakirina al û wêneyan tê piştî rêkeftinekê di navbera PYD û rejîma Sûriyê de û behsa egera cîbecîkirina heman tiştî li bajarên Amûdê û Serêkaniyê jî kir. Di heman mijarê de Alwatan ragihand ku rejîma Esed dilniyaz e ku navenda xwe ya leşkeriya neçarî vegerîne hindek bajarên Kurdî û diyar kir ku rakirina xalên kontrolê li bajarên Qamişlo û Hesekê dest pê ke û demeke nêzik de wê xalên kontrolê yên hevbeş di navbera rejîma Esed û çekdarên PYD werin avakirin. Li gorî agahiyên ARKê, ku PYD wê razî bibe ku çekdarên YPG tevlî artêşa rejîmê bikin. Her wiha wê ala rejîma Sûriyê li ser dezgehên hikûmî mîna dezgeha av û elektrîkê bilind bikin. Beriya çend rojan, çekdarên PYD al û wêneyên xwe li bajarê Qamişlo jî rakirin. Hevdemî wê yekê jî rejîma Esed dest bi berfirehkirin û bihêzkirina xalên xwe yên kontrolê li bajarê Qamişlo kirin. Herdem PYD iddia dike ku ew Rojavayê Kurdistanê birêve dibe û dibêje ku tu çalakî, bêrazîbûn û erêkirina wê nayê li derxistin. Lê rejîma Esed berdewam e dîkarên xwe de bê ku tu astengî ji wan re werin çêkirin.